اف چاغو همو چاغوا بخیر تماشاکرین هێژا یا کورسات نیوزێ ئا سۆزان بابان لەگەل وەمەش بۆ پێشکەشکردنا خەلێکێکە دن ji بەرنمەیە ڕیا کوردستانê îro roja cîhaniya zimanê dayîkê ye li ser vê esasê em vê rojê li tevahiya gelê Kurd û Kurdistanê li her devera cîhanê û Kurdistanê em pîroz dikin bi hêviya vê rojê ku gelê Kurd û Kurdistanê li her deverê ku dijîn bi aştî bi wekhevî û bi jiyaneke bi rûmet bijîn. Mijarê me ya îro bi taybet li ser xebatên Bakurê Kurdistanê ye û xebatên bi taybet aliyê ziman ya li Bakurê Kurdistanê. Lê pêşiya ku em dest bi programa xwe bikin ya jiyanê grafîkê ye du mêhvanê me heye destpêkê dixwazim biçim Rehayê. Li Rehayê mêhvanekî me hêja heye birêz Mehmed Öcalan birayê rêberê zîndanîkiriyê PKK birêz Abdullah Öcalan rêberê Kurdan li Bakurê Kurdistanê ku di wan demên dawiyê de bi rastî taybet ji ber ku mijar meseleya zimanê Kurdî gelek rexne pêşxist bûn li ser siyasetmedar û li ser saziyên Kurdan yên li Bakurê Kurdistanê û partiyên dem partiyê jî yanî rexne pêşxist bû ku çima Kurdî naxivin çima Kurdî pêş nexistine ji ber vêna jî em ê rastexwe yekser biçin wir em ji devê cenabê wî bibîsîn ku birêz Abdullah Öcalan çi gotiye li ser wan babetan. Birêz Öcalan silav rêz eger tu dengê min digirî spas ji bo wê derfetê. Aleyküm selam serasa çava. Gelek spas. Destpêkê dixwazim vêna bizanibim. Birêz Abdullah Öcalan dema we dît bi taybetî li ser xebatên ziman û çandê çi ji wera got ku hûn ji raya giştîra rabigînin ango nêrînên wî û rexneyên wî çi bûn? Kerem ke. Ere, ji her kesî re şev baş. Selam û hurmet tekrar ji her kesî re. Tabii zamanekî dirêj bû me evde nedî. Yani me ji yek tişt gotin ez li rihawim me li vê derê me got kî ez çûme Hîlwanê di tarîxa Kurda da Hîlwan û Sêrekê di mücadela Kurda da şûneke xwe rasterast heye. Yani goya çûme malekê fîzîkê xwe hewûn, kurikê xwe hewûn, mamoste hewûn, bûkê xwe hewûn, extiyarê xwe hewûn, însan pir bûn li vê malê. Min çav xwe re kir kî tabî hevalî min re çû jî xwediyê malê bû. Li vê derê bi hev re bi Kurdî napeyivîne. Giranî bi Tirkî. Min cakê got. Min got ya va tiştî hûn dikin bi zimanê xwe, kulturê xwe hûn bi hev re napeyivîne. Ev nakine va çixên rastiya we. Neyse min li vê derê hevdî û em li tayarê sêr bûn em çûne ade yani bi kirnayî em din em pir dirêj nekin. Serok ji me pirs kir yani welat bi çi rengî bû? Rêxistinê Kurda bi çi rengî ne bû? Belê. Yani çavî yani rêxistinê xwe meşandin din. Yani rêxistin te gotse tabî gît keve çi. Dem jî dikeve, BDP jî dikeve û şaredar jî dikevine û hevkurumê yani tevayî yani hereketê Kurd dikeve çi. Wala min got tu rasterast bixwazîse û ez pir dera Kurdistanê pir hindik darimê Belê. va xewatkarê me wê xewata Kurdî yani divê em meşandin didin hem milletî Kurd bixwe giranî xwe qismekî we hewlê vê xewatê serokatiyê dikin va rêxistinê Kurda meşandin didin Belê. yani divên ez kanim vê bê min got em divê kî me Kurd kirnayî me Kurdleştirmiş kirin min got nerast e min tiştî dihî em Türkleştirmiş kirin. Min li ser vê got serok pir qanî ya got asle got vaya ji Kurdistana Bakur re asla neqebûl kir. Ez we kesî qebûl nakim eğer va rêxistinê me
و به وی رنگی تینا مشاندن است گو هون به دست خواه ولاتی کردا انفاظ دکن بله و نراست و نقبول کرن گوش نه شنده گو ویا اگر کی سرو کرو را دوینا گو قبول دکن است گو جنها شنده جیتا گو بتون قرم کردا رخصتن کردا هر تشتیخات کب کردی ببه یعنی لسر همچی جوین خواه ده چی مال خواه و ده هر در خواه دا یعنی دکه بکردی لپیشیا جی کیله جوین اچه دکن شاراداره دوا و چه دوا سپورو میخواب چه رنگی دوا سبب بکردی دکه سر وان وار نفساندنه و هر تشتی خواهید که کردی بویدو بله و 50 ساله گو موا تشتا مجادله کپر را مزد و مشاندن دا منکی گوهم زمان کردی küçük bıkın, kadaha bıkın. U madem ki var gelse go, devlet şiddive ki az hevuna kurda kabul dikime u bira beji havna cizanı ve her tiştimet ke kurdi var çekirme go. Eğer kurdak, ha kurd olarak kabul dikiyese go, eğer bu kurdi napeyviye, bu malbata hara و به حرکت تا کرد را و جیران خواه را و معروف خواه را و جوین خواه را و در ریخستن خواه را گو هم نکرده نوی خواه کرده کرده کی بینی پیس شیدن گو یعنی ها گرا در گو گوش ناشنده هر تشتی مرکب کرده با یعنی گوتن سرو راست راست یعنی امجی لحرمنا لگی دارد گرد ل دیاربکر آماده دوین دیاربکر راه دوین افغانم نفی بازار کرداش بدم درسم دوین درسم زمان نموه مالاتیه نموه بینگوله نموه لآماده سدی 20 خواه به کردی به افراد پیزینه سدی 20 خواه بله yani hakikaten eğer röpişe roje çara seriyak şira ne değil li Bakurê Kurdistanê zaman kültür yani di xetereka pir ramezinde. بله Bi kinayê Efganî vaya bibe û wekîlê me şaradarê me başkanê wana serokê wana hûkanên hûn meşanê واشان تلویزیون به کردی دکنه هنکانه وارن رو پتاچه بکن و جیاده که مار وان کن نه وکیل نه شاردار بله دارو که خان نه کردی دانن و کردی که پیرا نه پیکن ویا ایدیا که پر آمدنه نه راست قبول کنن چونکه وانا رخصتن کرد باشانده دکنه بله یعنی مثلا کرد لباکور اگر ریا کاراتسی را نه دین خطر کمازنه بله çünkü vekili ma denja şart vekili dame yani devin vekili kurdan divana da tahmin dikim ji çara yek ha kurdi zana var ne kabul kirin tulvarali ti kurda tu rahatine kurda ma şandı diye bu kurdi zar ki khara na beyfir yani giranış devlet et kadına بله devlet hani adaki zamanı kurdi raka ama Türkçe ki devlet ne kiriş tudukiye yani kanı bu kanı perspektif her şaradari reisi wana kurda düğün şaradari dikin o vakili ma ki lahan vare tahmin nakim jisisiya ya ki kurdi dana belki az ki amsterkara navina amca araba navina amca kurdara taruk kodvina vaji eğer bu vab taruk ra bugurta dünya kopmuş. بله Yani askan Melver live dere medya da go medya TV da go have vaşana mas vaşandır nada
Evde tamam dikine. Eğer بله tahmin dikin ve canlıya ne var ya? بله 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 وشان زندیه کرم که Dindiye. Eğer yani kim anlar? Rastya ma var. Dve arrekhsine Kurda sarokatiyet kima. Vakiliye Kurdanım dve. Bence hazar ro, 100,000 roy dağıtiyeti. Zar yeter Kurdin nazarına. Dve Kurdin zarı khara na peyge. Va çıkar rastya ve. Am bana bire televizyona vada az bana rakhna dikima. Ne rastı? Bira her kapıya çıkacağım Türk'a. Bira kanı siyasete bikin. Biraz harekatta kur. Eğer bu Kurdin ne zanasa bira dest efas harekatta kur. Kaskı. Yine bu kadar artık ne kadar tahammül bitine. Bence tala. Çırvala ki Kurda diye baş tadına. Ne rahat. بله Askarın fikirine. Serok asla kabul nakle. Evvel care eğer devlet mınaviye. Mübim evvel bir Rabbi. Vallahi dene bir şey yok. Bu şunha şunda tekrar bir. Her tişkimet kep Kurdi böyle. بله باشە برز محمد خوازم دوو پرسێ من هەنا بتایبەتی لەسەر ڕەوشە خواندن و خواندنا بڕێز عەبدوڵڵا جەلان دەرفەتێوی ئا پرتوکێن کوردی هەبوون ئانگۆ دەولەت دهێشت و بە کوردی لەگەل ماڵباتێ باخەوێ بگشتی ئەگەر زانیاری لەگەل وە هەیە هون ژمەرا بێژن سپاس دکم Sağın. Na 27 salın seroki zindana emir aladasıydı. Mayne çar divaradı. Bu zanen. بله Hatta ha epir tüy cemaati yazdım. Ziyaratiye hizmet epir tüy ati yazdım. Tüccara devlet de zamanı me kad hakim. Me Kurdi babran ne peydi. Hama serok ve care Afgar diye me çuğun بوار را گم اقره ساعت که کردی به ابرا دان تاندک بسر 27 ساله شنده به من را نه بوا خارجی من را گم کردی به ابرا پیدیه 27 ساله نمدار نه ما تجارا به ابرا کردی تشتک نه دان کریه نه تاندک کریه جمع را کردی لیم را لاداتیه قدحا بله تمام ئەی وەکی دن پرسیارە داوی ئەزێ بکەم ڕەوشە تەندروستی و دەرونیا بڕێز عەبدوڵڵا جەلان چاوا بوو بە گشتی و مۆراڵاوی و بڕاستی ڕەوشە تەندروستیاوی وە چاوا دیت me vakta değil baş bu. Her tişt evveli kanun bibin yani 10 sali düşün da dike Kürdistan'a çar parça binere. Kürdistan'a başor gel levana bir her tişti rasale ve hürmetle mecbara. Çünkü ne kültüre khan ne zamane khan ne Soraniye khan ne Kürdiye khan daha ne kebne demeş spasiye khan. Ve çar parça Kürdistan'a serok sanki bıxay dine vande jiyane diki. Her tişti yani evvel ne ki belki hunji roke belki hun başanı televizyona başandığına belki roy peşaroje hunji darına bedere. Her tişti ra hakime. Her tişti zaniye jiyana khan bedere yani ne serok yasa 27 sala demani hücre yani dedi ki jiyana ha kısmen minamına yani ne karabı baş mı? بله باشە gelek gelek سپاس دکەم بڕێز مەحمەد وەجەلان برایێ ڕێبەرێ پەکێکی و ڕێبەرێ کوردان لە باکووری کوردستانی عەبدوڵڵا جەلان سپاس دکەم کو هون تەولێ بەرنمەیە مەبن بە هێویە ئازادیە فیزیکیە بڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان هەر بژی Takibin spasiya mecbara her kesire her parça Kürdistan'a selam ve hürmet. gelek Değil mi? سپاس Var baş. هەر بژی بله تەماشاکردن هێژا و گوتنên یا jî peyam û perspektîfên bi rêz Abdullah Öcalan ji devê birawî bihîst ku çi qasî giringî dide meseleya xebatên ziman bi taybetî xebatên zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê çi qasî lawaz ketiye rexnêwan jî ragand niha Mezopotamya Ajansa Nûçeyên ya Mezopotamya raportekî amade kiriye li ser kar û xebatên şaredariyên Kurdan taybetî li Bakurê Kurdistanê Dem Partiyê li vir em vîdeowalekî eger ji we re bêjin niha bi giştî ji xwe di hilbijartinên şaredariyên sîwiyekî Adarê de
دەم پارتی کاری بوو هەفتێ و هەشت شارەداری قازانج بکە 10 جوان قەیوم لەسەر هاتن سەپاندن هاتن داگیرکردن هەنێک جوان ڕێڤەبەریەوان ji کار هاتن دوورخستن بگشتی د 62 شارەداریên hem navçe û bajar û bajarokên dem partiyê de malperên şaredariyên yên ku bi yanî weşan dikin li ser malperê de li ser internetê de ji 62 şaredarî 45 şaredarî bi Tirkî weşan dikin. Yani ev jî rexneya bi Rêz Abdullah Öcalan ku niha me bihîstê tîne bîra me. Ji wan 62 şaredarî 10 şaredarî jî pirzmanî ne. Ango malpera wan Kurdî, Tirkî têda ye, İngilîzî hene, bêjin hinek malperan jî Kirmanckî û Kurmancî jî têda ye. 10 şaredarî bi giştî pirzmanî ne. Ku ji wana şaredariyê bajarê mezin a Amedê ye, ev na pirzmanî bi giştî li ser medyaya civakî weşan dikin. Şaredariyê Peyasê û Sûrê û ya Yenîşehîrê û Pasurê ku ev na hemî bi xwe girêdayî şaredariya bajarê mezin ya Amedê yani girêdayî parêzgeha Amedê ne. Ev na bi giştî di 62 şaredariyan 45 Tirkiyeya bi malpera wan û 10 şaredarî jî pir zimanî ne. Ev beşê yekim bu. Eger em derbasê beşa duduwa bibîn li wir em behsa malperên li ser medyaya civakî ku şaredariyên Kurdan yên dem partiyê li ser medyaya civakî çawa weşan dikin. Eger hevkarê min alîkar bin me re şaredariya li vir bi giştî behsa zimanên medyaya civakî me kir. Hem Kurdî hem Tirkî ji wana li ser medyaya civakî yanî em bêjin li ser Xê du ji wan pirzimanî ne. Yani bi Kurmancî, bi Kurmanckî, bi Tirkî, bi İngilîzî weşanên xwe dikin ya jî daxuyaniyên xwe parve dikin, programên xwe nîşan didin. Pênc ji wan jî têkelin. Yani bi zimanên têkel weşanê xwe dikin. Sê ji wan jî Tirkî ne yani kamil Tirkî ne li ser medyaya civakî bo nimûne weke em bêjin sanal medya jî bêjin medyaya mecazî weke Xê weke Facebookê ev bi giştî ya zimanê medyayên civakî ya şaredariyên dem partiyê bû. Eger em biçin lapereya sê hem her li ser girêdayî raporta ku Ajansa Mezopotamyayê weşandiye di wan çend salên borî da ku dem partî şaredariyên carek dî piştî ku qeyûm li ser şaredariyên hatin sepandin piştî salê 2016 delbijartinê salê 2024 de dem partî ku karî bû wan şaredariyên ku berê bi dest bixe ji wan e tenê heya niha 4 baxçeyên zarokan ew jî li Amedê û şaredariyên girêdayî parêzgeha Amedê 4 baxçeyên zarokan taniha çêkirine ku perwerdeyê zimanê Kurdî têda tên dîtin. Ev bi giştî xebatên şaredariyan bûn. Niha meseleya ziman em behsa sazî û komeleyên ziman li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bikin. Hûn dizanın Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ku li ser navê paşê wek Kurdî derê hemî xebatên xwe ya ziman û zimanebanî li Bakurê Kurdistanê Tirkiye mişand sala 1992 hat damezrandin. Lê niha bi giştî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye 16 sazî û komele hene ku piştî sal 2016 hatine damezrandin. Yani piştî ku êdî ji hûn zanin ku qeyûm dema hat sepandin gelek ji wan şaredariyan hatin dagîrkirin cihên wan hatin dagîrkirin. Ji wan e 16 sazî û komeleyên ziman hene ya herî aktiv jî li gor raporta Mezopotamyayê herî çalak jî eğitim seneye ku herî çalaka dikar û xebatan dike kursên perwerdehiyê ve dike ev bi giştî xebatên ziman bûn yani saziyên ziman li Bakurê Kurdistan û Tirkiye ve ca ev ez ê behsa vê nabikim. Bajarên ku komele û sendîka û fêrgehên Kurdî têdanînin. Yani ev qaz bajarın li vir li Erzeromê, li Îdirê, li Qers, Erdexan, li Colemêrg, li Mûş, li Betlîsê, li Mêrdîn û Meletî, Mereş, Edene, Erzincan, Dêrsîm, Xarpêt, Şirnex, Mêrsîn, Antalya û Hatay ji xwe sê bajarên Tirkan jî têdanin yê navçeya Çukurova ku herî zêde Kurd li wan deran jî dijîn. Ev bajaran û ev navçeyan e hemî bê sazî û bê komele ne. Yani li wan bajaran e sazî û komele û fêrgehên Kurdî nînin ku Kurdan bikaribin xwe hînê zimanê Kurdî bikin. Ku ev jî
بێژن کێماسیەکی مەزنە و gelek caran têne rexnekirin. Em derbasî lapereyê dîtir bibin efkarê me alîkar bin. Yani bi giştiyê ku me behs kir babetê raporta Mezopotamya, Ajansa Mezopotamya weşandibû li ser xebatên şaredariyên dempartiyê bû ku taneha çikirine piştî ku şaredarî ketine destê wan ji ber ku gelek soz hatin dayîn. Hinek hûrguliyên dîtir tê dabûn ku me bi giştî behs nekirbûn neweke diviya bû li her li bin sîwana her şaredariyekî komîteya em bêjin çavdêrî û berevaniya zimanê Kurdî hebû baku ev wek komîteyeke çand û ziman li ser wan dirane xebat bikin ji bo ku xebatê meseleya Kurdî berfirehtir bikin lê ev encamê ev rexnên ku birêz Ebdullah Öcalan niha me bihîst encamê wan em dibînin li Bakurê Kurdistanê yanî tevî ku çiqas êrişên dijmin jî hene lê kêmasiyên navxweyî ya me Kurdan jî dibine sedem. Niha em diçin Ameda Bakurê Kurdistanê li Wanê bibûrin. Li Wanê mêvanekî me gelek hêja heye. Mamostayekî hêja ketkareke zimanê Kurdî hevdem hevberdevkî lêjneya çand û zimaniya Dem Partiyê birêz Heval Dilbihar. Mamosta Silav Rêz hêvîdarin roşat te baş be spas ji bo vê derfetê roja cîhaniya zimanê dayîkê jî li te û hemî gelê me Kurd li Bakurê Kurdistanê pîroz be. Belê silav û rêz ji min û ji hemû temaşekarên me û 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanî li serî de ji bo neteweya Kurd ji bo hemû neteweyan pîroz be. Gelek spas. Mamosta ez barim we rexnên ji xwe zatiniye birêz Ebdullah Öcalan hûn dizanin. We me carek dî jî bihîst. Raporta Mezopotamya jî we dît. Ez dixwazim bi vêna dest pê bikim. Bi rastî çi bûye sedem ku em niha li Bakurê Kurdistanê gêiştine vê astê ku xebatê me ew qasê di aliyê zimanê Kurdî da lawaz e? Belê niha ez di serî de dixwazim bibêjim ku vê di gelek bernameyan da jî dibêjim Belê. neteweya Kurd bi hemû tevger, partî, sazî, dezgeh û pêşengên xwe be. Divê êdî bikaribe hemû rastiyên xwe bi awayekî zelal û aşkera bibîne û vebêje raya giştî re parve bike da ku bikaribe li gor wê têkuşîneke çareseriyê jî bi pêş bêxe. Niha bêguman sedemên lawazbûna kar û xebatên zimanê Kurdî yên Bakurê Kurdistanê gelekin. Em bêjin hişaftin, qedexek kirin, hewildanên ji holê rakirin, dorpêş kirin û hewildanên helandinê yê ji 100 salan zêdetir hene. Beramberî vê berxwedaneke gelê Kurd û di heman demê de berxwedana zimanê Kurdî jî heye. Bêguman em hemû em bêjin êriş û zext û dorpêşkirin û qedexekkirin û hewildanên ji holê rakirina desthilatdariya dewleta Tirkiyê di van 100 salan da gelek baş zanin. Ji ber wê çendê em naxwazin wan dubare bikin. Lê di encamê da têkuşîneke 5 salan jî li Bakurê Kurdistanê bê navber heye. Ev têkuşîn bi awayekî lehengane bi berdelên mezin û bi tevlîbûna milyonan Kurdan bi pêş ket. Niha beramberî vê têkuşînê diviya bû ku îro her em bêjin li gel hemû dorpêşkirinên desthilatdariyan jî rewşa zimanê Kurdî ew qas neyînî nebûye. Diviya bû rewşa me ya di mijara zimanê Kurdî da gelek û gelek baştir biya. Ji bo em bêjin ev qas kêmasî û nebesiyan di serî de em wek hemû partî, sazî, dezgeh, platform û înisiyatîv û pêşengên ku li ser navê Kurdan têkuşînê de meşînin divê rexnedayîna xwe bidin. Divê em bibêjin em di hinek cihan da gelek kêmane, gelek xeletiyên me çêbûne, gelek şaşiyên me çêbûne. Eger îro rewşa zimanê Kurdî bi vî awayî be divê em berî her tiştî li xwe vegerin û kêmasî û nebesiyê xwe bibînin. Ew rexneyên ku gelê me li me dike, rexneyên ku em bêjin ji me re tên derbarê zimanê Kurdî da
Divê de heman demê de bibe rexnedayîna me. Yani ne tene em bêjin di mijara kar û xebatên şaredariyên me de. Di mijarên hemû qadan de ku em bêjin rewşa gelek qadên me yên din jî ji şaredariyan gelek baştir nînin. Îro li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê bi sedan partî, sazî, dezgeh, platform û înisiyatîfên li ser navê Kurdan pêşengitiyê dikin hene. Lê sed mixabin rewşa zimanê Kurdî di wan deran de jî ew qas gelek baş nîne. Em jî xwe sê çar sala bi taybetî dixwazin vê yekê bixin rojevê. Ji ber ku me di serî de jî gotiye. Yani ez wekî kes bibêjim û wekî hemû em bêjin Kurdî parêzên têkuşer em çawa dema ku dibêjin zimanê Kurdî xeta me ya sor e em vê yekê li dijî dagirkerên Kurdistanê tenê nabêjin. Em vê yekê ji bo xwe hemiyan dibêjin. Ji ber wê çendê çawa ku em li dijî destdariyê têkuşînekê ji bo zimanê Kurdî dimeşînin, di heman demê de wê têkuşînê di nava xwe de jî dimeşînin. Em di vê mijarê de bi Kurd û Kurdî em dikarin vê yekê bibêjin. Belê. بله باشه مامۆستا تێبیرا من ساڵی 2024 پشتی هەڵبژارتنên شارەداریان سیویەکی ئادارێدا بڕاستی وا بخۆ یەک جوان کەسین و هەری زێدەوە هەوڵداندا ji بۆ مەسلەیە زمانێ کوردی یعنی وە بڕۆژان لە قادان بوون و کار و خەبات و چالاکی کردن وە گوت ئەو شارەدارێن و سۆزدانا ji بۆ خەباتên کوردی کار بکەن یعنی ئەم وان بشۆپینن نها me hinek encam dît xwe behsa rexnedayînê jî kir lê ji vir û şûn da yanî bi rastî planek heye ku êdî ev kêmasiyên berê nêne dubare kirin û gavên ciddî bêne avêtin? Belê. Niha di mijara zimanê Kurdî de partîzantî nabe. Belê. Bîrdoziya me, polîtika me, xeta me ya rêxistinî fikr û ramanên me çi bin bila bibin, dema mijar dibe zimanê Kurdî dibe hemû Kurd di asta herî jorda bikevin nava hest û ramanên parastina zimanê Kurdî. Ji ber wê jî em bi awayekî zelalî dibêjin. Çi şaredarên me bin, hevşaredarên me bin, çi rêvebiriyên me yên xwecihî bin, çi em bêjin partî û sazî û dezgeh û derdorên cuda bin yên ku li ser navê Kurdên li Bakurê Kurdistanê têkoşînê dimeşînin. Di asta herî jorda ji bo zimanê Kurdî xebatên nemeşînin gelê Kurd di vêyekî qebûl nekin. Em bi xwe jî qebûl nakin. Ji ber wê çendê em dibêjin ev kêmasî û nebesiyên ku derketine holê di heman demê de rexnedayîna me ne. Ne tenê şaredariyên dem partiyê yên Kurdan. Di kîjan sazî û dezgeh û partiyê din yên li Bakurê Kurdistanê di mijara zimanê Kurdî de kêmasî hebin, em wê wekî kêmasiya xwe dibînin. Ji ber ku em vê yekê nebînin, em ê nikaribin bi awayekî şoreşgerane û têkuşerane ji niha û pê de jî gavan bibavêjin. Îcar li em bêjin di encama va lêkolînan da divê em pêvajiyekê nû bidin dest pêkirin. Ya rast me bi xwe jî ev kêmasî de dîtin. Me bi caran xwe muhaseba wê kiriye, me têkoşîna xwe yan nexwayî me şandiye. Lê di encamê da niha bi awayekî ev ji raya giştî re jî hate parvekirin. Ku nûçeyên wiha yên ku rastiyên hemû em bêjin partî, sazî û dezgehan bi raya giştî re didin parvekirin nûçeyên gelek başin. Em di sed sala 21 de di sala 2026 de di serdemeke teknolojiyê de dijîn. Em tüccaran nikarin rastiyan veşêrin. Xwe dibe em neşêrin jî. Rastiyan me çi be dibe gelê me netewa me bizanibe. İcar bêguman ev di şmera bibe sedemeke nû bûneyeke nû ku em ji niha pê de van kêmasiyan bibînin û li gor wê gavan bibavêjin. Em bi awayekî zelal bibêjin. Kesên ku li Bakurê Kurdistanê li ser navê Kurdan siyasetê dikin. Di sazî û dezgehên cür bi cür de cih digirin. Pêşengitiyê dikin. û bi taybetî jî hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li bajarên Tirkiyeyê ku Kurd lê zêde dijîn. Eger zimanê Kurdî nizanibin, di ser de jî hîn nebin û
û di heman demê da ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî têkoşîneke bêhempa nemeşînin ew wek rêber Abdullah Öcalan gotî nikarin Kurdan temsîl bikin. Yani rastiyeke ye em ê li ser navê neteweyekê têkoşînê bimeşînin lê em ê zimanê wa nizanibin. Ev nayê qebûl kirin. Em bi xwe jî qebûl nakin. Ji ber wê jî divê berî her tiştê em têkoşîna xwe yan navxwayî jî bilind bikin. Em di her mijar li her qadê ji bo têkoşîna zimanê Kurdî hem ji aliyê hişmendiyê ve hem ji aliyê rêxistinbûyînê ve hem ji aliyê sazîbûyînê ve divê em têkoşîna xwe bilindtir bikin û em xebatên xwe zêdetir bikin. Rast e me pêşiya hilbijartinên herêmî yên xwe cihî li ber tirbaya Ehmedê Xanî me sozek de evî gelî. Hemû hevşeradarên me soz danem. Divê di asta herî jor de ji bo Kurdî xebat bikin. Sedem çi be bila bibe. Nayê qebûl kirin ku em ji bo gelê Kurd yê li Bakurê Kurdistanê xebatên zimanê Kurdî di asta herî jor de nemeşînin. Mesele ne malperek tenê ye. Mesele ne çend xebatên em bêjin sînûrdarin. Divê stratejî û polîtîka û bername û bütçe û kadro û xebatkarên me ji bo zimanê Kurdî hebin, ji bo têkoşîna zimanê Kurdî hebin. Ji xwe ji ber wê çendê me çend meha berê nihal Wanê komxebatek kir. Divê em bêjin rêveberiyên me yên xwe cihî ji bo zimanê Kurdî çi bikin? Qada baweriyê çi bike? Qada hukukê çi bike? Qada wêjeyê çi bike? Ciwan çi bikin? Jin çi bikin? Qada hemû qadên em bêjin ji bo Kurdan têkoşînê dimeşînin divê çi bikin? Li wê derê stratejî hatin diyar kirin, polîtîka hatin diyar kirin. Îcar ji niha pêde divê ev polîtîka êdî bikevin meryetê. Bêguman gelê me jî divê vî awayî me qebûl neke. Divê bê van daxwazan di asta herî jor da bispêreme. Em xizmetkarê gelê xwe ne. Em ji bo xizmeta gel hene. Eger em va kar û xebatan nekin, divê ev gel me qebûl neke, divê em serî de xwe qebûl nekin. Ji ber wê çendem bi awayekî wêrek, bi awayekî dilsoz, bi awayekî dilsoz dibêjin. Kî be bila bibe? Di têkoşîna ji bo zimanê Kurdî da em tu kesê, tu derdorê wekî astank qebûl nakin. Ji bo wê jî em ê kar û xebatên xwe ji niha pêde zêdetir bikin. Divê hemû em bêjin derdorên Kurdî parêz, xwemxurên Kurdî, di serî de jî çapemeniyî, em bêjin mirovên wekî we Kurdî parêz jî vê bişopînin û vê hesabê ji me bipirsin. Belê. Belê, gelek spas. Mamosta meseleyek din heye ya dersê bijarta. Bi rastî duwan salan de gelek bûye rojev. Gelek kes dibêjin berê de HDP nehêştiye ku xelek biçin di dersên bijartiyê de hilbijêrin û niha hinek kampanyê hatine destpêkirin. Bi giştî hûn vê naçawa dinirxînin. Yani bi rastî dersê bijarte niha di sîstema perwerdehiya Tirkiyeyê çiqas dikare alîkar bê. Ango bi rastî dikare alîkar bê. Nêrîna we li ser vê babetê çi ye? Belê niha ya rastî dema dersên hilbijêr ketin meryetê ez bi xwe di zindanê de bûm. Va 5 sala bi xwe derketime. Va 5 sala da jî bi taybetî hem ji bo zimanê Kurdî hem jî em bêjin qadên din xebatê dimeşînin. Niha mesela yani ev biryar berê de hatine girtin. Meseleya dersên bijareyên Kurdî bi rastî jî meseleyeke gelek dorfire hem. Ez di serî de vê yekî bibêjim fikr û raman û bîr û boçûna wan ya felsefîk û bîrdozî û polîtîk û rêxistinî çi be bila bibe. Her kesên ku ji bo zimanê Kurdî di deryayekê de qasî dilopekê jî xebatê dimeşînin mala wan avan. Ew xebat bi rastî jî hêjan e pîrozin. Lê em bi taybetî dixwazin vê bibêjin. Yani neteweya Kurd xwedî bi dehan milyonan kesan e. Dersa bijare têra Kurdan nake. Divê em bêjin Kurd xwe ji ber wê çendê perwerdehiya bi Kurdî dixwazin. Em divê xebatên xwe li wê derê zêdetir bikin. Niha em vê bipirsin. Gelo dersa bijare
tene diçen Polanda bê dayîn jî ew bi milyonan zarokên Kurdan yê di nava civakê da dê çi bikin bi milyonan ciwanên ku em bêjin Kurdî nikarin bixwînin binivîsinin ew dê çi bikin ji ber wê esas têkuşîna me li ser bingeha belavkirina kar û xebatên zimanê Kurdî yên li her tax û gund û mezra û em bêjin navçe û bajarok û bajarên Kurdan em. Yani divê em kar û xebatên zimanê Kurdî tenê nehêlin însafa dewletê ku kartîştek daye me yan nedaye me. Ji ber wê çendê dema em dibêjin em her Kurdek bibin têkuşerek, gerîlayek, pêşmergeyekî zimanê Kurdî, derwîşekî zimanê Kurdî ev ne slogan em. Ev em bêjin de encama rastiya me da divê em vê yekê bikin. Yani ji bo wê jî divê em xwedî stratejî û polîtikan gelek berfireh yê zimanê Kurdî bin. Ev vê mijarê da dixwazim vê bibêjin. Yani zimanê Kurdî ji zarokxaneyan heta zanîngehan divê bibe zimanê perwerdehiyê. Divê zimanê Kurdî di zagona bingehîn de, di zagonan de ve awayekî fermî bibe xwedî statû. Divê hemû astengiyên zagonî û kiryarî jiyanî yên pêşa zimanê Kurdî bên rakirin. Divê hemû navên ku berê Kurdî bûn paşî kirine Tirkî divê li Kurdî bên vegerandin. Îcar niha taybetî dixwazim vê diyar bikim. Belê. Pêvajoyeke bi navê aştî û civata demokratîk demeke em bêjin di rojeva me de ye ku di pêşengîtiya Rêber Abdullah Öcalan da hatiye destpêkirin û em bêjin ji aliyê gelek pêşeng û rêberên Başûrê Kurdistanê û gelek Kurdan ve jî hatiye qebûl kirin. Niha em civata demokratîk dîsa her dê bi pêşengên civakê ve bê ava kirin, bê saz kirin. Niha belê em li ji destlardaran daxwazan dikin. Lê eger destlardar va daxwazên me bi dilê me neynin ci em ê çi bikin, ma em ê wisa bisekinin. Ji ber wê jî em dibêjin em hemû Kurd bi taybetî jî Kurdên zana, Kurdên pispor, Kurdên pêşengîtiya Kurdan dikin divê stratejiya xwe ya ji bo têkuşina zimanê Kurdî li ser civakê ava bikin. Em ê wisa bikin ku em bikaribin biçin taxan, biçin gundan, em bikaribin zimanê Kurdî hînî pîremêran hînî em bêjin kesên 30 salî jî bikin, 5 salî jî bikin, aliyê xwandinê û nivîsandinê. Em hêj 4 salî de em zimanê Kurdî hînî zaroka bikin. Niha dewleta Tirk ji 4 salî zarokên Kurdan digire heta 11 salî em bêjin bi mejê we bi Tirkî tejî dike paşî dibêje ha heftê ji wara 2 rojan dersê bijare. Têrê nakin yani ev têrê nake ev nayê qebûl kirin. Ji ber wê jî divê em hinekî zêdetir em bêjin kar û xebatên zimanê Kurdî li her jîngeheke li Kurdistanê belav bikin. Belê. Gelek spas. Niha babeteke din heye ji xwe îro nûçeyek belav bû, yanî me şopan jî raşnivîseke ya li ser zaraveya Kirmanckî li Parlamentoya Tirkiye hate qebûlkirin. Gelek hevalê min keyfxweş bûn, yanî digotin ji bo cara yekê ev bûye. Lê bi rastî min got ku ev têrê nake. Yani wek gotî ev dilopekî biçûk di deryayekî da, di behrêkî da, di okyanusêkî da. Hûn vê naçawa dinirxînin. Gelo ev nerimbûneke dewletê ya jî ev di encama têkoşîn û xebata gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê ango aliyek wî jî belkî dekû dolabek bê. Yani hûn nêrîna we bi giştî li ser vê babetê çi ye? Niha gelê Kurd heta ku hemû mafên wan yên neteweyî di zagona bingehîn de û bi peymanên navneteweyî navdewletî neyên mîsogerkirin bi şik û guman nêzîkî gavên dewletê dibe. Ji ber ku 100 sala gelek cara ji aliyê gelek destdardarên dewleta Tirk ve hatine xapandin. Em bêjin soz ji Kurdan re hatine dayîn lê de encama was lişûna ku ew soz bên bi cihanîn gelek Kurd hatine darvekirin. Em bêjin gelek belayên mezin bi serê Kurda hatine. Ji ber wê jî gelê Kurd heta ku hemû mafên Kurdan
به تایبەتی jî mafên zimanê Kurdî ji aliyê hukukî û siyasî ve neyê nimîsogerkirin, ji aliyê statûyê ve neyên qebûlkirin, gelê Kurd nava şîk û gumanan de ye. Bêguman dîsa jî di encama têkoşîna azadiya neteweya Kurd de dewlet neçar maye ku hinek gavên pratikî bavêje. Yani niha em bêjin eger neavêje xwe ev yek di pratikê de êdî têk çûye. Yani qedexekirina zimanê Kurdî, neqebûlkirina zimanê Kurdî, hewildanên ji holêrakirina zimanê Kurdî di encama têkoşîna neteweya Kurd de êdî di nava jiyanê de di pratikê de têk çûye û em di serdemeke teknolojîk de dijîn. Êdî tu kes nikare zimanekî wisa bi awayekî çors zimanê Kurdî tu nebihesibîne. Lê dîsa jî dema em niha lê dinihêrin li her mezrayeke Kurdan, gundekî Kurdan, taxeke Kurdan zimanê Kurdî ji aliyê zimanê Tirkî ve hatiye dorpêşkirin. Madem ku dewlet ew qas em bêjin dibêje em dixwazin mafê Kurdan bidinê, bila berî her tiştî wê dorpêşkirina zimanê Tirkî ya li ser Kurdî rake yani em bêjin hemû astengên li pêşiya zimanê Kurdî rake. Zimanê Kurdî bi awayekî fermî naz bike, statiya zimanê Kurdî naz bike. Kîjan derfetên aborî, derfetên jiyanî, derfetên raya giştî, angu di sazû dezgehên fermî de ji bo zimanê Tirkî hebin, divê ji bo zimanê Kurdî jî wan derfetan em bêjin bi pêş bêxin. Eger wisa nebe vallahi bawerî pê nabe yanî. Niha jî gelê Kurd li hêviya gavên destlardarên dewleta Tirkiye ku ev gav hê jî em bêjin heme bêje qet nehatine avêtin. Kurd û kurmancî an jî Kurd û bi Kurdiyan wisa bêjin ya girînc pêngavên hukukî û siyasî yên magînde û yên bingehînin derbarê zimanê Kurdî de. Belê. Baş e mamosta pirsa dawî bikim ji xwe ez timî ez vê pirsê ji hemî mêvanên xwe dikim. Waz gotinên xwe da bi berfirehînin xan. Lê eger xalek din jî hebe hûn dixwazin li ser zêde bikin. Divê em wek Kurd û Kurdistanî çi bikin? Em wek Kurd û Kurdistanî çi li Başûr be, çi li Bakur be, çi li Rojava û Rojhilat be. Divem pêşiye dilê xwe bikin yek, ruhê xwe bikin yek. Dibe ku fikr û ramanên me di hinek mijaran da cuda bin. Lê divê em di mijara nirxên neteweyî da bi rastî jî bi awayekî dilsoz û dilsoz yekîtiya xwe ya neteweyî li ser bingeheke demokratîk û azad ava bikin. Divê em kongreya xwe ya neteweyî saz bikin. Bêguman ji bo vê jî divê em hemû Kurd yên li her 4 milên Kurdistanê û li Ewropayê û li her 4 milên cîhanê divê em yekîtiya xwe bi awayekî bikaribin saz bikin. Ji bo vê jî divê em li dor zimanê Kurdî û nirxên neteweya Kurd bibin xelek, bibin yek. Bi taybetî jî ez vê derê biriya televizyona we jî bang û gazî dikim. Divê Kurd kongreya zimanê Kurdî ya neteweyî ava bikin. Ji ber ku kongreya zimanê Kurdî ya neteweyî bingeheke sereke ya kongreya neteweya Kurd ya azad û demokratîk e. Her wekî din ne tenê li Bakurê Kurdistanê, li her 4 milên Kurdistanê û li hemû Ewropayê û cîhanê. Herî cihekî ku Kurdek lê hebe, komeke Kurdan lê hebe, sazû û dezgeheke Kurdan lê hebe, divê li wê derê zimanê Kurdî zimanê serwer be. Divê Kurd her Kurdek bikaribe bibe ne tenê xwendekarê zimanê Kurdî, ne tenê têk û şerek zimanê Kurdî. Divê bikaribe bibe mamostayek zimanê Kurdî, zimanzanek zimanê Kurdî. Ji bo wê jî ji me re ked lazim e. Divê em her yek ji me ji xwe dest pê bikin. Em el ser navê xwe em vê sozê bidin.
çi be bila bibem. Li ku derê be bila bibem. Em ê ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî wekî têkuşerekî, wekî gerîlayekî, wekî pêşmergeyekî, wekî dewrêşekî heta dilopa xûna xwe ya dawiyê jî di nava xebatê de bin û bitêkuşin. Divê her yek jî ji vê tiştê ji me bixwaze, her Kurdek ji Kurdek din vê yekê bixwaze. Bel. بله gelek spas dikim birêz heval Dilbihar hep berdevkê lêjneya çand û zimaniya dem partiyê em jî dibêjin bi hêviya serfirazî û serkeftin û azadî ji bo Kurd û Kurdistanê. Spas ji bo we. Spas xweş, mala we ava. Hûn her hebin. Gelek spas. Belê temaşakerên hêja em bi wî awayî jî hatin daviya xeleka bernameyê xwe ya Rêya Kurdistanê. Ji bo vê jî em dibêjin em Kurd bûn û em ê Kurd dibin. Şad, bextewar, azad bijî.